هنرمندên Kurd لەگەڵ هنرمندên Fransî pêşangeheke hevbeş ji bo piştgiriya Efrînê vekirin. Di pêşangehê de 12 hunermendên Kurd û 10 hunermendên Fransî beşdar bûn, baştirîn tabloyên xwe pêşkêş kirin. Di nava salona pêşangehê de sepeteke wergirtina alîkariyên maddî jî ji bo herêma Efrînê hatiye danîn ku kesên serdana pêşangehê dikin, alîkarî pêşkêş dikin, ew alîkarî ji sedî sî ji dahata wê alîkarî wê pêşangehê ji bo Efrînê tê şandin. Çalakiyeke din ji bo piştgiriya herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê û xelkê wê Ewropayê birêve diçe. Kurdên diasporayê Efrînê bi tenê nahêlin û bi şêweyên cîwaz çalakiyan birêve dibin. Vê carê çalakî hunerî ye û derd û êşên Efrînê li Fransayê ne. Li bajarê Montreuil Juiniyê û li salona piştgiriya Fransî Kurdî, navbera şêwekarên Kurd û Fransî de pêşangeheke taybet bi piştevaniya Efrînê hate vekirin. ji bo alîkarina milletê me li Efrînê û xwediyê me li Efrînê êgek serê wan tê teban gelek zû û zilmetî dibe wextê de. Di pêşangehê de 12 hunermendên Kurd û 10 hunermendên Fransî beşdar bûne û baştirîn tabloyên xwe pêşkêş kirine. Pêşangehê de bi sedan tabloyên ku cihê xwe di dibistanên hunerî yên cuda cuda de digirin têne nîşandan. Ji bilî tabloyên şêwekariyê, hin karên hunerî yên peykersazan jî ku peyker ji text sazkirine têne nîşandan. Grupa bi navê Reng Art ku hunermendên Kurd di nava wê de bi hev re kar dikin, ji gelek welatên Ewropayê û Tirkiyê beşdar bûne. Her wiha ji Kazaxistanê jî hunermendek weke mêvan amade bûye û tabloyên xwe ji bo Efrînê pêşkêş kirine. Dîrokiya vê pêşangeha piştgiriyê hatiye da ku em xelkê Sûrî li vir kom bikin. Ew ên ku di sînoran de derketine bi taybet ji bo Efrînê. Di nava salona pêşangehê de sebeteke wergirtina alîkariyên diravî ji bo herêma Efrînê hatiye danîn. Da ku seredankerên pêşangehê bikarbin alîkariyê pêşkêş bikin. Ji bilî wiha jî sî ji sedî ji dahata pêşangehê ji bo alîkariya Efrînê hatiye terxan kirin. Pêşangeh roja dehê mijdarê hatiye vekirin û dê heta 25 heman mehê berdewam bike. Hüseyin Umer, Rûdaw.